Dem baş temaşevanên Dengê Amerîka. Niha em li Swîdê ne, li bajarê Stockholm. Em li pêş avahiyekê ne, dibêjinê Koppartent yan Koppartält bi Swîdî. Ev avahî li sala 1787 ê hatiye avakirin li parkeke niştîmanî ya Swîdî û li bajarê Stockholm dibêjinê Hoga Park yan Hoga Parken. Ev park yan ev avahî li beramber rexekî bajarê Stockholmê ye, paytextê Swîdê. Helbet ev bajar belkî gelek ji we dizanin û ku Kurdan rolê xwe tê de heye û gelek Kurd navdar jî bûne li vir û wekî dibêjin karîgeriya xwe di nav partên siyasî de heye. Yek ji xortên ku karîgeriya xwe heye yan endamekî parteke siyasî ya Parta Liberal e Kak Şukrî. Kak Şukrî dem baş em dixwazin te nas bikin û bizanin ka çima tu dibî endamê Parta Liberal. Em dizanin Kurd di nav partên dî de jî hene. Ferqa vê partiyê digel partiyê dî çi ye ji bo mesela doza Kurd e û ji bo Kurda li vir? Pirsa gotu dikî pirsekî yanî çawa bêjim yanî ji bo her însanekî li gor bîr û baweriya xwe û îdeolojiya xwe mirov cihê xwe li partiyên cuda digire li gor îdeolojiya ku ka ew partî çi rêveng rêbertî ji xwe dibîne. Em jî wek kurd wek neslê kurd civata kurd cihê xwe bi cuda Partiyên Swêdiya dibînin. Biryara biryara ku min çima Partiya Lîberal hilbijart ji ber ku bîr û ramana min ser azadiya şexsî yanî lîberalîsmê heye. Yanî kesek ji min re nebêje ka ez ê bi çi hawayî rûnim, rabim, fikirim, bikim ya jî nekim. Ew ji bo min yanî wateyekî gelekî pîroz e. Ji ber wisa jî min cihê xwe li nav lîberala dîtiye. Lê di heman demî jî di Partiya Lîberal partiyekî yek ji wan sereke ye ku pirsa Kurd tê de pirsekî girîng e û sentral e. Ji bo min jî ew tişt yanî bi hawekî girîngî min min ji xwe re dîtiye. Mercê wan çi ne ku yek bibe endamekî çalak di wê partiyê de? Partiya Lîberal yanî wek îdeolojiya xwe jî yanî partiyê gelek vekirî ye. Yanî li gor kar û barên xwe, li gor jêhatîbûna xwe her kes bi awayekî azad dikare pêş bikeve. Di nav partiya me de gelek Kurd cihê xwe dibînin û rê jî li ber Kurda vekirî ye. Ne taybetî ji bo ku tu Kurd î ya esil Kurd î, ji bo her kesî yanî civat ji bo her şexsî Ew ew derî vekirî di partiya me de. Lê bi taybetî jî kurdê me jî wê firsetê bi hawakî gelek baş xwendine û û û û kar jî yanî tev geriyane. Îro halê hazir yanî di partiya me de yanî ji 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 parlamento heta cihê lokal di şaredariya de kurdê me di gelek asta de çalak in û û û kursiya pêş jî wergirtine. Başekekî Şukrî civaka Kurd li vir çalak e. Em dizanin ji bilî ku endamên partiya hene, endamên parleman hene gelkê çalak e. Dibêjî sedemê wê çi ne ku Kurd wesa çalak bin li Swîdê û bikevin cihên giring di partê de û heta di parleman de? Keko ana welatên ku em jê hatine yanî çi Tirkî, Îran, Îraq, Sûrî be hege ew welat û û hukimdariyên wî welatî Kurdan bi azadî bihiştana menê wê wê tiştê ku em xizmeta ji bo wan welatên Ewropa û dikin menê ji bo wan welatan jî bikirana. Kêmasiya wan welatan ew e ku rê nadin civata Kurd xwe bidin naskirin û kar bikin. Yanî em hatine sîstemekî demokratiyekî wisa ku rê ji bo te didin û li gor zanistiya xwe û hevkariya xwe tu xizmetê bikî bo bo dewleta xwe. Ji bo wilo jî yanî çi di çapemeniyê de, di televîzyonê de, di di sporê de, siyasetê de neslên duemîn yê Kurda bi rastî jî bi zanistiya ku ji ku dirê hatine û ew zehmetiya ku ku dê bavê me kişandine yanî ew azadî tu bidî wî neslê hanî wê ew neslê ku îro heye wê ber xwe tije bike û encam jî bi wî hawayî bûye li Swêd û tiştekî hêjayî û erenî ye ji bo me. Şukrî Demîr endamê Partiya Liberal lêre li Swîdê em gelekî spasiya te dikin. Gelek spas û kêfxweşhal bûm spas.